Bismillahirrahmanirrahim. Gelo îbadet çi ye? Ji xeyrî Allah Teala ji hinek kesê din re jî îbadet tê kirin an na? Îbadet mana îtaat û teslîmiyet e. Ji xeyrî Allah Teala tu qanûn û nîzamê kê re serê xwe bitewênê. Emr û fermanê kê tu li xwe qebûl bikê mana wê ew e tu wî dikê Rebbê xwe tu wî dikê îlahê xwe tu jê re îbadet dikê. Îro halê hazir Avan sîstemê dinyayê ê parlamentoyê va partiya ê layîqê demokrat ê komünîstê sosyalîst ê got bê bila ilmanî bê yanî layîqliq bê bila dîn eleqa xwe me newênê bila hakimiyet ji millet re bê heqê rêveberkirinê bila ji millet re bê qanûnçêkirin bila ji millet re bê millet jî bila bikê destê wekîlê xwe de avan wekîla van partiya di wê meclisê de di wan meclisê xwe de 500 600 heb wekîl in. Yasaqê Allah Teala serbest dikin û serbestê Allah Teala jî yasaq dikin. Ev yetkî, ev qewet kê kire destê wa de? Millet kire destê wa de. Millet naxwe mane wê ew wa kire Rabbê xwe wa kire îlahê xwe. Piştre millet wa qanûna qebûl dike, îtaatê jê re dikin. An bê vî tiştî neka Li gorî İslamê haram e yasak e ê dibêne vayê dewletê serbest kiriye. Ha tişta ku Allah yasak kiriye dibê partiyê dewletê serbest kiriye dike. Eva naxwe te jê re îbadet kir. Em li vî tiştî bike serbest dibêne wela dewletê de yasak e. Tu nikarî bikî. Partiyê yasak kiriye, dewletê yasak kiriye. Ava serbesta Allah Teala Yasak kirine milet jî qebûl dike. Ava naxwe mana wê ew e ku milet ji wan partiya ji wan seroka re îbadet dikin. Îbadet nawe île tu serê xwe dêne secdê û tu jê re li mêj bike yan rojî bigirê. Ediyê kurê Hatem jî wilo fêm kiribû mana îbadetê digot qey hema tu jê re secde bibê. Dema ku Pêxember aleyhissalatu vesselam sûretê Toba ayeta 31 jê re xwend, got bê va filah û Yehûdiya alimê xwe keşayê xwe kirine Rebbê xwe kirine îlahê xwe ji wan re îbadet kirin. Îsayê kurê Meryemê, Mesîhê kurê Meryemê kirine Rebbê xwe îbadet jê re kirin û digel ku me gotibû îbadet ji xeyrî Allah ji ti kesî dî re nekin. Edî got ya Resûlê Xwedê got me ji wan re îbadet nekiriya, got me ji wan re li mêj û rojî negirtiye, me secde nekiriya. Pêxemberê me got îbadet ne îllah ev tenê ye. Got ya Edî got Van alimê we tiştê heramê Allah Teala'yê Tewrat û Încîlê de ji we re serbest dikirin, helal dikirin, ma we qebûl nedikir got belê. Ê got tiştê ku serbest jî bûn di Tewrat û Încîlê de ji we re yasax dikirin, ma we qebûl nedikir got belê. Aha got ev îbadet e. Ha mana we Rabbîtî ya. Êdî îro miletê ku diçe ser sendiqê raya xwe dê, oya xwe dê va partiyê siyasî. Ji we re îbadet dikin, wa dikine Rabbê xwe, wa dikine îlahê xwe. Lewra Evan partiya qanûn û nîzama çêdikin. Serbestê îslamê yasax dikin, yasaqê îslamê serbest dikin. Millet ji wan re îbadet dike. Millet wa dike şirîkê Allah Teala. Millet bi vî awayî dibe muşrik be ji xwe re zanibin îdî. Bes e.